Ana Givaz ji mala xwe ya li bajarê Kîev rewşa herêma Luhansk li Ukrayna dişopîne. Roja Duşemiyê Serokê Rûsya Vladimir Putin ew herême bi dewleteka serbixwe binav kir ku binemala Ana di bin sêbera şerî de lê dijîn. Biraziya min a şeş salî naçe dibistanê û pola xwe ya dansê ji ber topbarana li derdora bajêr. Xanima Givaz mêrê xwe û sê zarokên xwe berî heşt salan ji wê deverê derketin. Piştî ku Rûsyayê Krîmya girt û cudaxwazên rojhelata Ukrayna bo şerî han dayîn. Ew rewşe ji bo zarokan gelek dijwar bû. Ji ber ku em koçberên naxweyî ne, me nedikarî ji xwe re xaniyekê peyda bikin. Her wisa dema wan dît ku me sê zarok hene, ew xanî nedan me. Zarokên me jî dijwariya hestên me dîtin. Lê ji bo kesên ku nikarin birevin ev nexweşiye berdewam e û niha ku leşkerê Rûsî derbazî hundir dibin zêdetir dibe. Piştî ku guleka hawinî di hevdeyî meha du bi baxçeyek ya zarokan ket, UNICEF huşdarî da ku van pevçûnan bandorek dijwar di saxlamiya derûnî ya zarokan de di her nifşekê de dikit. Parêzerên zarokan yên navxweyî dibêjin ev tirs û êşe bi hemî awayan di nav xelkê de diyar dike. It is becoming the. Ew dibe beşek ji jiyan û kesayetiya wan ji hêla zordariyê û ji bo zarokan dibe zehmetî û pirsgirêkên danûstandinê. It's not just about psychological. Ev ne tenê bandorên derûnî ne. Ev e li ser nexweşiyên domdar in ku ji xemokiyê çêdibin ji ber nebûna tişt û pêwîstiyên bingehîn û her wiha ji destana ewlehiya kesayetî. Profesor Elizabeth Ferris, şêwermenda Neteweyên Yekbûyî li ser mirovên aware dibêjit, ew gelek ditirsin ger hêrişek ya Rûsyayê çêbibe. Niha UNICEF texmîn dikit ku nêzîkî 400,000 zaroka pêdiviya harîkariya mirovahiyê ne, berî şerekî din derkevin. Hewla pêwîstiyeka bilez ji bo penagehê hene. Niha nîva zivistanê ye ji bo kesên aware ku pêwîstiya wana bi hewceyên pizişkî û avê û xwarinê û cihê lê bimînin heye. Xanima Ana Givaz dizane ku çend dijwar e ger birazawê neçar bibe, derkeve. Ev ê bibe birînek di jiyana me de ji ber ku em di mala xwe de û di nav kes û karên xwe de dijiyan û bi nişkê ve jiyana me guherî. Di meha şeş ya sala 2020 ê Ukrayna gote Netewên Yekbûyî 147 zarok ku gelek ji wan bi gullebaran, mîn û teqemeniyan dema hêrişa leşkeriya Rûsyayê li bajarê Donbas hatine kuştin. Ji bo xatira biraza xwe û kesên din Givaz bes dikare hîvîdar be ku şer bi dawî bêt.